êrişên Tirkiyeyê yên li ser YPG û HSD werin girtin ku hevpeymanên Amerîka ne di şerê li dijî DAIŞ'ê de wê tedbîrek were standin. Çi ye ew tedbîr? Serokê Amerîka Donald Trump di twîtekê de ragihand ku ew ê herêmeke tampon, herêmeke aram bi qasî 32 kîlometran li ser sînor ava bikin. Piştî ku hêzên xwe ji Sûriyê vekişînin. Heta niha ne zelal e ew navçe li ku derê wê dest pê bike û wê li ku derê biqede. Lê tiştê balkêş ew e ku Tirkiye bi zimanekî nerm behsa avakirina wê herêma tampon dike û li dij dernakeve. Wezîrê Derve yê wî welatî Mewlûd Çavuşoglu ragihand ew li gel avakirina wê herêmê ne. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan jî eşkere got ku bi dirêjiya sînorê xwe û ji bo parastina asayîşa welatê xwe wê ew herêm were avakirin û dibe ku di dema pêş de ew herêm hîn berferehtir bibe. Ev daxuyaniya Serokê Tirkiyê berûvajî nerînên hevpeymanên wê ne yên AK Partî li Tirkiyê. Serokê MHP Dewlet Bahçelî gotibû, Avakirina herêma tampon tê maneya avakirina Kurdistanê. Her çiqas Trump detayên wê herêma aram eşkere nekirine jî lê ka wî kê wê herêmê wê bi rê ve bibe, wê çi hêz li wê derê cih bibe, cih bigire, heta niha wê çawa be ji Tirkiyê bêhtir Sê kîlometran sînorê YPG'ê wê ji herêmê bêguman dûrtir be, yanî di navbera sînor û YPG'ê de wê nêzîkî sê kîlometre hebe, wê YPG ji wî sînorî derkeve. Eger ev herêma aram tenê li rojhilatê Furatê û Minbicê be, wê Rêveberiya Xweser û HSD jî ne pir li dij bin. Ji ber ku niha nêzîkî 400 şervanên YPG'ê ji Minbicê derketine û hêzên Tirkî jî li ser sînor in û hebûna wan bûye emrekî waqi, bûye de facto, lê naxwazin ew herêm bikeve destê Tirkiyê û daxwaz dikin ku hêzên Sûriyê werin li wê herêmê bi cih bibin. Eger ew herêma aram ji Kobanî heta Dêrîkê be ku Tirkiye wê yekê dixwaze bêguman, êdî xaka Rojavayê Kurdistanê ji Hesekê zêdetir tiştek di destê YPG'ê de namîne. Ji ber ku ji xeynî Qamîşlo, ji xeynî Kobanî ku du navendên kantona Rojavayê Kurdistanê ne, Dêrîk, Tirbespî, Amûdê, Dirbêsî hemû dikevin nava sînora sînorên herêma tampon, herêma aram. Planeke Amerîka heye ku hêzên YPG'ê bi temamî ji Minbic û Rojhilatê Furatê derkevin. Ew jî beramberî ku Tirkiye êrişî Kurdên Rojavayê Kurdistanê neke û dest ji wan navçeyan bikişîne ku di bin destê Rêveberiya Xweser de ne li Bakurê Sûriyê. Lêkolînerên siyasî wiha dibînin ku soza parastina Kurdan ji êrişên Tirkiyê tenê taktîkî ye, ew jî ji bo ku YPG ji PKK'ê cuda bike û bi navbênkariya Rûsya ew hikûmeta Sûriyê li hev neyên û ew dever dîsa nekeve bin kontrola hikûmetê. Rûsya bi her awahî ji wan guhertinan û rola Amerîka gelekî dilgiran e, naxwaze, çawa be jî dixwaze plana Amerîka li wê derê xera bike, plana wê jî ew e ku YPG û Sûriyê ji hev werin nêzîkkirin û hikûmeta wan, hikûmetê wan deveran, deverên ku niha di bin destê Kurdan de ne, hikûmet wan deveran kontrol bike, ne Amerîka ne jî hêzên Tirkiyê. Ev in senaryoyên Amerîka piştî ku hêzên xwe ji Sûriyê bikişîne. Lê Rûsya jî bi her awahî dixwaze rê li ber wan senaryoyên Amerîkî li Sûriyê bigire.